Harun Elki hunermendê müzîka rak a Kurdî ku ji 12 saliya xwe vir de meyla xwe daye ser müzîka rak, bi albûma xwe ya dawî ya binavê rev, li ser koçberî, xemgînî û hevara Kurdan û rastiyên ji nav jiyanê disire. Bila tu behsa mirinê nebe. Netiş hene ku mirov gerek bireve û derek dî înşa bike yani. Ev reva ji vê fatisînê ye yani. Di vê mezaxtina jiyanê ye. Albûma me ji 10 strana pêk tê. 8 stranên wê gotin û müzîkên min in. Stranek müzikiyan min e gotiniye hevalê me Roşilat Azad e. Stranek ji koma wetan e. Desmal kaghezan bifiroşî. Hunermendê Kurd di albûma xwe de bi stranên reşveba û xengelok, xemên kûrên jiyana Kurdan dide der. Hende strana jî de îsyan têde heye û rev heye û em bêjin lêgerîn heye. Strana me ya reşveba de ew kekî cuda ye, ew xemgîniyekî gelek kûr e, xemgîniyek civakî ye bi ew kê ve fermana hetê û çare vekirê daye. Xalên tarîne ku jiyana me em Roşilatan nabîn hem Kurdistanî bêjin jiyana me Kurdî de em bêjin. Mirov bikare hitabî wijdana insana bike yani. Elkî amaje dike müzîka rak û Kurdî li hev xweş tên û beramberî şertên giranên jiyanê, müzîka rak reaksiyoneke wijdanî ye. Hestewar û şad bû. Hevalên me Roşilat bigire heta Bakur bigire heta Süleymaniyê ve ku bi vê müzîkê re mijûl bi rastî ji xudan fikirin. Quwetek e yani. Ji bo me Kurda jî tiştekî erênî ye ji ber ku ev reaksiyonekî wijdanî ye. Wijdanî ye û li Kurda jî têt helbet. Bi zimanê Kurdî mesela heger em deynin berhev Tirkî û Kurdî em karin bêjin du sê qet ji zêdetirê nêzî van formanê ji ber ku zimanê Kurdî duwarê fonetîk de gelek nêzî vê ew. Elkî stranan ji bo pêşerojê wek hêviyekê binav dike û li gorî wî stranên pêşeroja mirovan darî bike, neqenciya herî mezin e ji bo civakek. Tarzê me hêvî dide û serpiya dihêle insanê, mirov nava tekoşînê de dihêle. Ev xalekî gelek giring e gerek insan hinekî vê fam bikin. Yani müzika rock neya keyf û seyran û filan bêvan e. Müzika rock müzika kûrbûnê ye ser jiyanê. Ji bo avakirina jiyanê kûrbûnê ye. Em Kurdin rengê me tevnê me xuya ye. Em ji rengê xwe dijîn, em dixwazin kevirekê rengê xwe zêde bikin. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul.